Binêrin temaşevanên hêja, salek di ser ketina Esed re derbas bû. Lê Sûriya nû heta niha ji bo Kurdan eynî tas e, eynî hemam e. Yanî kîndariya li hemberî gelê Kurd li Sûriyê roj bi roj zêdetir dibe. Tu Kurd bî bes e, yanî ku şerê te bikin, gotinên nexweş ji te re bêjin, xeberan ji te re bêjin. Yanî ferq nake ji kîjan partiyê bî. Li cem wan nijadperestên Ereb yên Sûrî Kurd hemû weke hev in yanî. Çep bî, rast bî, orte bî, çi bî, çi dibî bibe. Tu bûyî Kurd ew nijadperestên Ereb yên ku li wê derê ne li te dinêrin yek tişt yanî. Kurdî bes e. Binêrin meselen di salvegera çûna ketina Esed de li Şamê xwepêşandan çêbûn. Tê de li dijî Kurdan slogan hatin avêtin. Gotinên nexweş Kurdan re gotin. Serseriyekî bê esl û bê fesl kes nizanê kî ye, sendiqeke boyaxê, boyaxa solan rakiriye, bilind kiriye, sûkayetiyê bi Kurdan dike yanî. Kurdan îhanet dike. Meselen qeşmeriyên wiha hemû li ser kê tên hesibandin? Li ser hikûmetê tên hesibandin. Yanî pêwîst e Şam, hikûmeta Sûriyê di zûtirîn dem de rê li ber vê kîndariyê li ber van kesan bigire bi rastî. Çima? Ji ber ku kiryarên vî rengî, xerabiyên bi vî rengî dibin sedema ku yanî pêkhateyên civakê li Sûriyê Êdî yanî nikaribin bi hev re bijîn bi rastî. Carê ev ji hikûmetê Şamê tê xwestin, ji berpirsan tê xwestin ku rê li bar wan kesan bigirin ji bo ku bi vî awayî şerê şerê Kurdan nekin. Ez ê vê babetê li gel kê gotûbêjim? Li gel akademîsyen û siyasetmedarê Kurd Doktor Kawa Ezîzî. Doktor tu bi xêr hatî. Ser silav ser çavan. Doktor ser û çavê te sax bin. Ev çi mesele ye bi rastî? Esed çû îcarê ev kîndarî û fitne û tiştê bi vî rengî li Sûriyê sebeb çi ye çê dibin doktor? Kî ne yên ku vî tiştî dikin? Roj êvar baş û gelek spas ser daweta we. Sebebê esasî Ew kultura nejadperestî ye. Ew kultura neqebûlkirina ew kesê li te cuda ye. Ew kultura ne pêkewe jiyan e. Bes tenha xwe dibîne, tenha xwe parastin e, tenha rengê xwe diparêze, tenha xwe dibîne. Qebûl nake kesekî dî li gel bijî, yanî ew ê gor gel bijî. Ya dibê ebid be yan jî dibê kuştî be. Ev sebebê esasî ev şer şerê vê kulturê ye. Ew kultura ku xeyrî xwe nanase. Ev take şexsî ne yanî her kes xwe re ser re dibê yan jî bi rastî hinek hene wana wana dehf didin, wana pal didin, organîze dikin van tiştan. Yan jî şexseke rabûye di nava meşekê de sandiqeke boyaxê radike û kurdan îhanet dike. Lilesef di di tarîxê gişî de jî me xwendiye yanî ev ne karê şexsekî ye yan jî wilo li naka û yek hatiye û li cadekê yan jî li sahakê sindoqek boya bilind kiriye. Ev eger em dîrokê baş bixwînin ew gelek dûr û dirêj e yanî bi rastî. Yanî were ser rejîmê Beas û berî rejîmê Beas Yanî ew hemû ew desthilatê ku hatin ser hukm li Sûriye ebeden Kurd qebûl nekirin. Piştî wê ne bes êdî Kurd qebûl nekirin, nasnameyê Kurdan li wan kişandin, ew meşarî'ê bi erebkirina mentiqa Kurdî qedexe kirin hetanî got navê Kurdî li zarokê xwe bike. Qedexe kirin tu bi zimanê xwe qise bike. Memnû bû ku yek gotinek Kurdî bi Bê ew kirin. Di xîlalê 80 salê de yek stranekî kurdî derneket ser televîzyonekî Sûrî. Yek car jî qebûl nekirin ku kurd hene. Yanî ev piştî çûna Bişar Esed û rûxana rejîma Beas bi rastî me giş omîd bû, bi omîd bûn Sûriyekî nû, Sûriyekî demokrat, Sûriyekî firenetew, Sûriyekî fireayîn. Em hemû hev qebûl kirin, pêkewe jiyan, Sûriyekî xweş û ciwan. Bi rastî min ew kes bû min got Sûriye weke Swîsra şerq wê lê were û ez li ser wê umîdê berdewam im. Ew. Heta niha jî piştî van kiryaran jî hîn Kurd bi hêvî ne Doktor ku wê Sûriyeke modern be, Sûriyeke demokrat be, Kurdan weke pêkhateyeke sereke qebûl bike? Umîda min ew e kek Dilbixwîn yanî Kurd bûye hêz, Kurd nema tê firomoşkirin, Kurd wicûda xwe heye, Kurd kare xwe biparêze, Kurd êdî hevpeymaniyetî xwe hene him li nav welat, him li herêm û him li ser astê cîhanî. Ew e yek. Aliyê dî jî yanî ne hemû ereb bi vî şiklî ne, bi vî rengî ne. Yanî ew Em bêjin ew kutla mezinî li ereban ku ew kutla bêdeng, ew kutlekî miyanraw e û jiyan jî û zeman wisa hatiye firsetek dî tarîxî hatiye bo Rojhilata Naverast, Rojhilata Naverastekî nû ser prensîpekî nû dibê bê avakirin. Ew jî ne wê bi destê hakimên dewletên ke êsta hene, ew ê bi destê Hêzên navdewletî bin ku qiyemê însanî û demokrasî û mafî merov û rêzgirtin li ew kesê li te cûda bête ser Rojhilata Nawerast ke Kurd beşekî serekî ne li vî şepolê. Kurd çawa dikarin xwe ji van êrişan biparêzin Doktor? Kurd çi bikin meselen? Bi raya min Kurd li dîroka Kurdî de weke anha tu carî wisa em nêzîkî hevdû nebûne. Yanî îro em bêjin li Kurdistana Sûriye du hêz hene YNK, PNK û ENKS hene û hinek partiyên dî ku ew partiyana jî yan li vî alî ne yan li wî alî ne kesek li ortê nîne yanî ew her du hêz gihîştine îtîfaqekê gihiştine em bêjin dîtinekî hevbeş. Konferansa Qamişlo 14 Nîsanê eşkere kir bi piştgiriyekî navdewletî û Kurdistanî ke rojekî gelekî xweş bû ji bo Kurdan û wê konferansê jî wefdek hevbeş heye Ji bo parastina mafê Kurd beramber Lê heta niha Şam ne amade ye pêşwaziya wê şanda Kurdî bike. Axir muşkila Kurdî ne di rojekê de bê helkirin. Lê ev rexnekî min î gelek mezin li ser ew şanda hewbeş heye. Yanî ew şanda hewbeş cihekî ku hatî damezrandin bêdeng û bêhes e. Axir nabe wila bibe yanî dibê ku êdî li hundir Sûriye hemû kes ne bi şert rast xwe herin Ehmed Şer'a bibîn. Ne wisa ye. Yanî divê ku hemû pêkhatê Sûrî bibînin, hemû hêzên siyasî bibînin li hundir li welat, derkevin derve Herêmê Kurdistan, Tirkiye, herin her derê, herin Ewropa, herin cihê qerarê. Karibin xwe bigihînin Fransa, Almanya, Brîtanya, Amerîka ku wan qebûl dikin. Yanî bi rastî jî Kurd îro karin xwe jî biparêzin û ev prosesa ku hebe beşekî serekî bin li parastina vê prosesa nû ku li Sûriyê wê dest pê bibe bi raya min û Qesedê jî omîdekî Kurda ye. Omîdekî Sûriye ye. Û bê Qesed Sûriye nikare li ser nigê xwe raweste. Yanî Ehmed Şera çû Dîmeşq çû Washington soz da ku wê şerê DAIŞ bike. Baş e hevalî DAIŞ in. Wê çawa şerê DAIŞ bike? Yanî ji DAIŞ vekişiye ye. An jî hevalî wî dî ew tiştê wî qebûl nakin. Ew ê kî ew hêza ku karibe milê xwe bide milê Ehmed Şera û şerê terorê li Sûriyê bikin. Qesed. Yanî bi rastî Kurd îro derfetek bo Kurda hatiye yanî bera evê ku sindoqa bilind dikin û bên boyaçî bera bizanibin ku Ew zanin ku Kurd ji wan meztir in. Ew zanin hebûna Kurdan hebûna wan e. Yanî dixwazin bes sûretê Kurdan neşîrîn bikin. Ba bizanin Kurd ne ew. Neşîrîn dibe diktor bi van van tiştê ku çê dibin yanî. Axir tu bixwazî nexwazî ev rewşa ku Sûrî tê hat derbaskirin û ew nakokiyên taifî û ew tedlîla ku li îlam tê kirin û televîzyona Sûrî taybet û hetanî gelek em bêjin Piyavî dewlet yanî rîcal dewlê di Sûriye de gelek bi şovîniyet li ser Kurda û li ser Elewiyan û li ser Durziyan û ewan qise dikin. Yanî ne bes sindoqa boya bilind kirin. Yanî wexta du yek rabû got. Wahid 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 şab Sûrî wahid şiarek wisa. Yek rabû xwedî rî got na ebeden em ne bira ne. Ne mumkin e birayê Kurda û Elewiya û Drûza û Mesîhiya û nizanim çi bin. Ew dengana hene lê bi raya min ew dengê ji wan xurttir di nav Ereba de heye. Li Sûriyê heye ew dengê xurt ku piştgiriya Kurdan bike, dengê Ereban doktor. Mesela demekê opozisyon hebû, îtîlaf hebû, meclis hebû, nizam çi hebû, te dî ew wan de bû. Nizanim ew li ku derê ne bi rastî. Ew niha li ku derê ne ez meraq dikim. Goya nûnertiya Sûriyê û xelkê Sûriyê dikirin, deng ji kesî dernakeve. Ka ew dostên me yên ku berê li Sûriyê hebûn û xwe bi dil û can li gel Kurdan didîtin doktor, ka ku de çûn? Anha qonaxekî wek bi erebî dibê sekret el tehrîr yanî neşwet el tehrîr hinek gelek wenda bûne. Lê êdî hêdî xuta ev mezahir derdikevin ew alema bi xwe dihisin û şaş in yanî. Îro min bîn meselen wezîrê daxilî vî tiştî refid dike, serokê komarê wê refid bike bi tekîd. Lê daîmen di civatê de ew kutla samîte heye. Ew kutla samîte ku ne di siyasetê de ye lê muraqibe, dibîne. Ew kutla samîte daîmen divê ku merew karibe wê bicolêne, wê bilivîne. Ew kutla samîte nav Ereba de. Kutla samîte yanî ew kutleya bêdeng wê kî bilivîne? Ew wê bilivînin, ew kesanê ku jiyanekê hewbeş qebûl dikin, ew kesê ku demokratiyetê qebûl dikin, ew kesê prensîpê mafê mirov qebûl dikin, ew wana esas kurd in, esas elewî ne, esas durzî ne, mesîhî ne û ew pêşketên pêşverûyên ereb in. Gelekî spas akademîsyen û siyasetmedar Doktor Kawa Ezîzî. Mala te ava be doktor. Spas.